Karbidestên Amerîka hewla aşkirakirina egerên teqekirina roja Çarşembê ya Kalîforniya dikin. Seyid Rezwan Farûq û hevjîna wî Tajvîn Malik piştî encamdana hêrişa kujek li navendeka xizmetên xudanpêdiviyên taybet li nêzîkî cihê rîdanê hatine kuştin. Serokê Amerîka Barack Obama li hevhatina helkirina dara Christmasê qurbaniyên hêrişa San Bernandino înade ziman. But we would be remiss. Birayên xwe yên Emerîkî ew ên dilşikestî di vê şevê de ji bîr nakein. Bi taybet qurbaniyên Kalîforniya. Li spêdehiya roja Çarşembê Seyid Farûq ew ê li Ofîsa Saxlemiya Bajêrî kar dikir li ahenga pêşwexta cejna Christmasê amade bû. Lê careka dî digel hevjîna xwe bi çek vegera cihê ahengê û ev kuştinkariye encam da. Heta niha li gor Ofîsa Vekolînên Navxweyî FBI aşkira nebûye eger ev kirdareka terorîstî bit lê ev boçûneş dûr neyêxist. Ez dizanim yek ji pirsyarên girîng ka ev rîdane kirdareka terorîstî ye. Ez naxwazim vê çendê piştrast bikim. Di nav mala hêrişkeran de qebareka mezin ya çekê hate dîtin ku têra kuştina 1000 kesan diketin. Di nav geraca mala wî de 12 bomb hatine dîtin ku zor bi wî corî diçin ewên El-Qaîde bi kar dînin ku ev hemû çeke bi awayekî qanûnî ji layê Farûqî ve hatibûne kirîn. Serok Barack Obama her ji demê keftî di desthilatê de hewla guherîna qanûnên helgirtina çekî diket lê bizavên wî bê encam bûn. Later today. Li demekî îro em dê çend guherîna li ser proje qanûnekê bikîn. Bo ragirtina vê rewşa nelibar ev qanûne dê pirsa silametiya helgirtina çekî berçav bigirît û serok dê îmza biket. Herçend hejmareka zora rîdanên kuştinkariyan li çendîn salên dawiyê li seranserî Amerîka hatine kirin, lê li demê peywendî bi gumanlêkiriyekî misilman hebit, yekser bi pirsa terorîzmê ve dête girêdan. Lê li ser astê siyasî boçûnên cuda hene. The vast majority of Muslim Americans. Piraniya herê mezin a misilmanên Amerîkî nîgeran û dilşikestî ne, wekû her kesekê din derbarey vê rûdanê. Rêdanên tundûtîjiyan li Amerîka û li seranserî cîhanê ji layên kesên misilman ve nîgeranî û tirsek din a misilmanan de peyda kiriye. Her dem me tirsek heye, lê ya dilxweş têgihiştinek li Amerîka heye. Vekolîn li ser rîdana komkujiya Kalîforniya heta niha berdewam e û hander û egerên wê aşkira nebûye. Ev komkujiye mezintirîn êk e piştî komkujiya sala 2012 ya Sandy Hook li wîlayeta Connecticut. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.